Berşelona bajarekî bi dil e li tenişta Deryaya Spî hunereke ciwan û dîrokeke efsane şanî cîhanê dike. Flamenko, muzîk û dîlana germ û bi coş çîrokeke wê di nav destê hunermendê Kurd Xenî Mîrzo de heye. Tiştekê ku ez bêhtir kişandim ino ez werim Îspanya gîtara flamenko bû, gîtara Paco de Lucia bû. Ez ji wa kesê gelekî yanî cem min Paco de Lucia wek tiştekî gelekî yanî jê meztir hewa bû bi rastî di muzîkê de. Xenî wekû penaberekî di sala 1993an berê xwe da Berşelona ji bo xwendina muzîka flamenko û pêkanîna xewna xwe wekû muzîkjen û bi hereya xwe têkilî çand û muzîka vî bajarî bike. Ez birşîm teknîka gîtara flamenko avêt ser ûdê. Hêdî hêdî yanî şolê 20 sal e heta niha çawa ser 20 sal e. Ez wê teknîka dixwazim bavête ser ûdê nû min dixwest nû diçin nû di ûdê derkevin ne. Musical. Muzîka em li ser dixebitîn flamingo nêzîkî muzîka rojhelatî ye. Ji ber wê jî Xenî karî bû pirekê di nav her du aliyan de ava bike û zêdetir jî. Muzîka wî mirovahî ye û hişt em bi rêya wî çand û muzîka Kurdan û Sûriya nas bikin. Di sala 1995an Xenî grûpê xwe yê muzîkê damezrand bi navê Grûpê Xenî Mîrzo û dest bi çalakiyên xwe yê muzîkê kir. Barcelona es una ciudad Berşelona bajarekî pir çand û rengareng e. Piraniya muzîka wê têkele ji Efrîqa, Deryaya Spî û Rojhilata Navîn. Min Xenî ji berî 15 salan nas kiriye û bi hev re kar dikin. Li ser muzîka têkel ji tango, flamengo, caz, ûd û muzîka Kurdî jî. Her wiha jî Xwan gîtarjenekî Katalonî ye got ji destpêka Xenî ew pê re ye û muzîkê pê re diafirîne. Gani tiene ritmos ad Ez Xenî ji 20 salan ve nas dikim. Me bi hev re gîtar xwend û dawiyê me bi hev re muzîk çêkir. Cihê ku Xenî jê hatiye, ritm û muzîka wê nêzîkî ya flamenko ye. Ji ber wê em pir nêzîkî hev in. Ew kirasekî rojhilatî li muzîka Îspanî dike. Muzîka Xenî û stranên wî pireke bi binyat û xurt e di nav kultur û çanda wî ya Kurdî Sûrî de û ya Îspanî Katalonî. Xenî fue alumno mío. Piştî me hev nas kir ez bûm mamostayê wî û peywendiyên me baştir bûn. Xenî serbûr û hestên xwe yên rojhelatî têkelî muzîka flamingo kir. Û ez dibînim ew tiştkî gelek baş bû û muzîka me zengîntir kir. Ew pireke muzîkê ava dike. Ez pir ji muzîka wî hez dikim. Ji ber şerê Sûriye got her tiştekî xweşik û ciwan li wî welatî wêran kir, Xenî biryar da got muzîk û keda xwe beşekî biçûk ji wê xweşikbûnê careke din ava bike. Sala 2018 de tevî alîkariya muzîkjenê Îspanî li nêzî 250 amûrên muzîkê derbasî Rojavayê Kurdistanê kir û li zarok û şagirtên muzîkê belav kir bo hêviyê wan careke din vejîn bibe. Di nava vî bajarî de Xenî Mîrzo di stûdyoya xwe de muzîka xwe diafirîne. Ew dibêje huner nameya herî baş e ji bo avakirina mirovan. Luqman Ehmed, Dengê Amerîka.